Belê temaşevan hêja êdî rewşa deverê gelekî metirsîdar e. A niha jî şereke dijwarê cepheyî navbera bêguman çekdarên PKK û artêşa Tirkiyê li wê deverê heye di heman dem de dever jî bi awayekî dijwar tête topbarankirin û bombebarankirin. Birêz Fehmî Selman ew çavdêrê siyasî ye niha li Duhokê digel me ye. Kak Fehmî êdî tu jî xelkê wê deverê tu zanî rewş çawa ye. Yanî niha tişt heqîqetekî haşa negir e tiştek hate bîra min. Pirsiyareke mantiqî ev e. Yanî bû PKK biryar da li Çiyayê Qeraçox li derdorên kempa Mexmûrê derkeve li wêrê ji bo ku ji aliyê Tirkiyê ve neyête bombebarankirin. Lê heta vê gavê jî li deverên sinûrî yên sinûrê qeza Amêdgiyê li derdorên gundê me li wêrê heye û şerekê cephewiyê metirsîdar dike. Ew çend gundên Sercadê jî bi sedemê vî şerî çi nemaye bêne valakirin. Ev ê siyaseta îzdîwa jî tu çawa dibînî gelo bû li wêrê vala naket? Belê, zor spas. Helbet wekî cenabê te amaje pê kirî, îro ke şereke mezin devera Rojhilata Navîn hemû bi xwe re girtiye ve û pkk jî dîsa wekû hêzek pizra min pitir dikevte senger û rêzbendiya wan hêzên pitir dikevine beramber ecindê welatê Îranê û dîsa ew grûpê çekdarên bi navê Miqawema Îslamî ta dawiyê. Li pkk eger tu deqîqtir serrawasî nêrîna min bel 92 wê hêr ve hikûmeta Herêma Kurdistanê û dîsa saziyên hikûmeta Herêma Kurdistanê çendîn cara her ragihandina şerê rastewxo li gel dam û dezgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye sala 92 û 95 ta dawiyê û ew bû lêdana hemû dezgehên şer'iyetê li Herêma Kurdistanê ku bi xwîna şehîda û xelkê wê wêrankirina gunda hatîne wicûdê. Ev rike jî em dibînîn dîsa her ev dirêjî pêdana van bernamê tenê ye ku beşek jî ew e îro kî hikmeta Herêma Kurdistanê ya kadanekê netebîî de borî taybet ew kêşê wê gel hikûmeta Îtîhada Federal ya Iraqê dîsanê we dîsa rexekê dî Hewlêra paytextê de dikevte ber mûşekên zalimanên welatê Îranê û zarokên me û tifalên me şehîd têne şehîdkirin. Mileka dî dîsanê hewl den Aramiya vê deverê bi taybet ew deverên Partî Demokratî Kurdistan bêjin ser deselata wê ye pitir. Rewşa seqamgîrî û aramiya wan devera bihête têkdan heqeten û dîsan ev gundî tenê ji neçariya xwe gunda pêlin. Ya duêş pkk berê xwe bide her cihekî layanekî meztirîn xizmet pêşkêşî dagîkerên Kurdistanê tête kirin pizra min. Bi vê erkê henê li Rojava temaşe bikin. Me Efrîn ji dest da, me Tirbespiyê ji dest da, me Serokaniyê ji dest da û berî çend rojeka dîsanê dewleta Tirkiya jêrxana Rojava û damodestgehên wê yê di xizmetguzarî hatine lêdan. Wata kadî her cihê pkk diçî tê neşê tê îhtîfalê jî pê bike. Fehmî ev dîmenê ser şaşeyên dibînî du êvarî ne li taniş gundê Sergelê tu li cografya wêrê agehdarî. Helbete wêrê ne devera Zapê ye, ne Avaşîn e, ne wêrê Parastina Medya nizam çi ye. Wêrê navên xwe yên reser hene. Çiyayê Metîna ye, Çiyayê Gare ye, Lînkî ye, Korejarî ye, Navdûskî Jûr ye, Nêrweya û Rêkanya û Nihêlya û Berwarya, Were Dûskî Jêrya û Bergare ya û Zêbarya ye. Yanî ew nav û naturê li ser wê deverê danayî û hinde sal e, bi dehan sal e nahêlît xelk biçîte ser gundên xwe, hêza pêşmerge biçît wan sinûran biparêzît. Niha pir û qereqolên Tirkiye bûne. Fermo bila biparêzît wê deverê. Niha geşke wî hedî şê bêguman gundê Mijê û Spîndarê ew gund jî ser Sipnê hatine çûlkirin. Sergelê gundê Sergelê Sercada Reîsî a niha prosesa valakirina gundî dest pê kiriye. Henî bû gelo ev nav û natura bû? Belê. Wasa ez hizir dikim mixabinî ve hêzeka Kurdistanî û bin dirûşmê gelekî mezin hatiye damezrandin û 64ê were dîsa şerê leşkerî beramberî dewleta Tirkiye ragihandiye. Hîç destkeftekê ne yê leşkerî û ne yê siyasî û ne yê îdarî mixabinî ve gel welatê Tirkiye dest xwe ve neîna bi rastî. Bûye jî ev kar û kiryarên ew encam diden. Hizra min pêtir şer'iyetê dene dewleta Tirkiya bêtin bo nav axa Herêma Kurdistanê û gorî yasa û rêkeftinên nêvdewletî jî çênabîtin li welatêk cîran kiryar û operasyonên leşkerî bêne encamdan bo têkdana asayîşa navxwe hîç welatekê dî. Demê ev ewî dî hev an bêjin mekanîzmêt yasayê tene ku tu Bêjin civata êminahiya dewlî Tirkiya şêtê skalayekê dijî dewleta Iraqê tomar biket û çîte mehkema navdewletî ta dawiyê. Yan jî hinde car rasta û xwe tên tedaxilê dikene ve têne nav axa wê welatê dibîte gef ser yasayîşa welatê din. Ev teman salê 80 wextê xwe rêkeftinê navbera dewleta Iraqê wî zemanî û rejîma Gurg be Gora Be'es û welatê Tirkiye bû. Çiyan her welatek bo nav axa welatê dî çend kîlometre bijîte pêş bo lêdana ewan wî demê digotinê bo lêdana tîroristan û an lêdana ewan hêzên siyasayê derketî. Niha jî dewleta Tirkiya pkk masên xizmet bi wan pêşkêş dike ve. Hîn amaje ne cenabê te ji kurê deverê ye çendîn kîlometre evrûke qereqolê Tirkiya Belê kak Femî, pêtirî 30 kîlometran li gor tê de gotin ha Tirkiye bêguman li wan sinoran derbasî sinorên Herêma Kurdistanê bûye. Bêguman tu zanî ew devere 500 kaniyê navê zêdetir lê ne. Sê çar rûbarên avê li wan devera têne xwarê. Deverên stratejîkên geşt û guzarî ne. 200 gund pêtir li wê deverê vala ne. Kewata gelo eke rewş bi vî awayî biçît. Êdî çarenivîsê wan gundên Avedankirî û Şêladizê û Dêre Lûkê û Kanê û Qadişê heta Dîmekê dê berevkî veçît. Her yê tên, her yê heceta denê. Ma dibît gelo mumkîn e BKC'ê û bi keleşî tu şerê balafirên F-16 bikey, yên drona bikey? Ekîd bersiv nexêr ya duwê cenabê te kurê deverê KKK dîsanê pêwîst e hikûmeta Herêma Kurdistanê dam û dezgehê me pirêka hikûmeta Îttîhadiya Federal hikûmeta Îttîhadî erkê xwe yê serweriyê rabîte ve parastina esman û ax û ava welatê Iraqê pêdiviye stûyê hikûmeta Îttîhadiya Federal bît. Bes mixabinî ve heta nû hikûmeta Îttîhada Federalî û erkê xwe nerabûye ku pêdivî Ew rêkeftina gel welatê Îranê kirî bo parastina sinûra bila bên heman rêkeftinê gel welatê Tirkiya bikene ve we çîdî rê nete dan dewleta Tirkiya bête nav axa Iraqê de û Herêma Kurdistanê û azadane kirîrêt xwe biken û corekî diyê dagirkirinê ye ka kekar cenabê te pê agehdar e li deverê devera Berwariya bigirî heta Têemetînî û rexê rêkan pitiriya wan deverê tenê virke qereqolê Tirkiya hatîne danadin we danpêdana Erdoganî bi xwe milyonên milyarê dolaran ringe têne sarfkirin. Bo kêşana rêka û dîsanê dabînkirina rêkên hatinçûnê di nêbera van xalê tenê. Wateya ka dî ev rûke ew devera 30 kîlometrî cenabê te amace pê kirî, çi heqe ji rûyê leşkerî ve rûke pitir ketiye bin deselata welatê Tirkiye. We pkk hêdî hêdî bo nimûne xalê sinûrê rexê berwarî jor ya cenabê te pê agehdar bû ew gundê dikevine ser bêjîn hêla sinûrî hatine çolkirin. We paşan hatine Metînî, Metînî jî hêdî hêdî derbas bin bo Gareyê. Wata ka dî hêdî tu wextê çend heye kûratiya bêjîn Herêma Kurdistanê leşkerê Tirkiya jî dîv da tête pêş. Belê kak Fehmî taban ciyawaziya şerê Îranê û Tirkiyê. Îran Hewlêra paytext bombebaran dike bi hêceta hebûna Mosadê. Lê ji aliyê Iraqê ve xwe jî bi awayekî fermî ev yekê hatiye radkirin ku tu rastî bo vê yekê nîne. Lê li wan deveran Tirkiye tê şerî dike bi sedema ku pkk heye ku şerkê eve çendîn sala şer dike û pkk şerê wê dike, şerê cepheyî dike, tunêlan lê dide. Hêcetan dide. Wek te gotî, xwezaya menteqê wêran bû. Serê bêznê ku dikeve serê Amêdgê, devereke çira darûbarî ye. Dar heye 300 400 sal temenê ye. Van dara dibinî ra dibirin, madeyekê dikene êdî bi heyata xwe dar li vêrê neşîn bin. Yanî xweza deverê jî hate wêrankirin. Kewata ciyawaziya van her du bihanan tu çawa dibînî gelo? Bû. Kek Hekar, weke canabê te pê gehdar ev rûge rêzbendiyek Rojhilata Navîn çêbûye. Me Hêzên hevpeymana hene û dîsa hêzên medenî û demokratxwaz hene. Bêjin hêza NATO'yê heye li deverê. Hemberî wê hêzeka dî heye ku Îran serkêşiya wê dike teva we pizra min ev hikûmeta îtîhadî ya me federalî mixabinî ve ew jî xwe tûşî vê kêşeyê kiriye û bûye beşek ji wan incindê bêjin welatê Îranê diket gel hêzên bêjin miqawema îslamî çi li Sûriyê yan Hizbullah li Cinûbê Libnanê bigire Hûthiya li Yemenê bigire ve. Beşekê Şîa li Behrênê bigire ve û ev rike teke pêgehedarî duh dronê dixwe virê dikine Sûdanê jî bo piştevanîkirina supayê Sûdanê. Wateyeka dî şerekê çêdibîtî eqlîmî mixabinî ve û rêzbendiyeka çêdibît. Ev rike Îran û asayîşa Îranê bo hikûmeta Îttîhadî geleka muhîm e. We dîsanê pkk jî PJAK wêre heye di bila biçitin nav axa Îranê jî dîsa wan kiryara bikin. Bo çî bezê nav axa Iraqê wan kiryarê te encam dete ve. Em nabînîn Pkk li Rojhelat wan kiryarên leşkerî dijî Supaya Îranê an pasdarên Îranê biketeve. Berovajî ev bike nav axa Iraqê ev herêma nike hey ku pizra min herêmeke cihê şanaziyê ye bo hikûmeta Herêma Kurdistanê van binemayên demokrasiyetê û mafî mirov û azadiyê û rêzgirtinê û pêkvejiyanê. Ev nimûne hene ya ciwan hesken têk den heqeten û emn û asayîşa wê bixine bin gefê. Carekê bi navê Saroxa, rexekê dî bi navê birîna mûça û bûdcê û ta dawiyê lawazkirina pêgehê Herêma Kurdistanê ne encamdana hilbijartina dîsa her mixabinî ve hindek hêzê dime ka kekarek êk deqe mecal de birê xwe li her nav herêmê de mixabin çi carekê ev rûke nav mala Kurdî jî pir tu belav nebûye. Xwezge ev e ne bav e me ku. Miletê Kurd me stratejiyeke xwe neteweyî hevaye. Rast em ê li welatê cuda cudayî ne û her welatekî kawdanê dixwe û hêza azadîxwaz wî welatî bi rengekî ji renga vê miraa wî kawdanê welatî ket ev ê bêjîn berhingarî diketeve. Mixabinî ve ev rike dabeşbûnek dirêvmec de çêbûye. Kerem gel Silêmaniyê ev ke ez bêjîn firokxana wê hatine dilêdan dîsa xistiye bin dorpêçeka welatê Tirkiya ve û hebûna hêzên PKK bi rengekî ji renga wekî ew îdîaya pê dikin li wan deverê tenê tir azadane tên û diçin. Ev rike mixabinî ev rêzbendiya henê kek hekar qet berjewenda miletê Kurda nîne û herêma Kurdistanê bi rastî ev rike bin gefeka mezin e. Vê her çiziyê em nav mala xwe rêk bixîne ve heke me vê di van hêrişa kêm bikên û nav xwe nêrîn welatê Iraqê bi erkê xwe yê nîştîmanî re bîte Belê kak Fehmî gelê spas êdî rewş bi vî awayî ye. Bergirêj axa herêma Kurdistanê biket. Belê helbet ev babetekî fira rehend e kak Fehmî bes ewa li ser erdê wisa bû me behs kirî bo carên bêt. Em ê pêtir behs kin Fehmî Selman şirovekarê siyasî li Duhokê.